Yohane. İsa bi meselan jwan re dest bi peyvînê kir. Mirovekî rez danî, hawirdora wî sênc kir, mehserek kola û birca nobedaran çêkir. Pişt re wî rez bi kirê da rezvanan û çû welatekî din. Di demsala rêz de xulamek şand ba rezvanan da ku ji berê rêz ji wan bistîne. Lê wan ew girt, li wî xistin û ew destvala şandin. û dîsa wî xulamekî din şand ba wan, lê wan serê wî şikand û ew riswa kirin. Wî yekî din şand, ew jî kuştin. Wî gelek kesên din şandin, li henekan xistin û henek jî kuştin. Ji bo şandinê tenê kesek mabû, kurê wî yê delal bû. Di peyre rabû kurê xwe şand û got, ew ê siyaneta kurê min bigirin. Lê rezvan bi hev şêwirîn û gotin, ev wêris e. De werin em wî bikujin, mîras wê ji me re bimîne. Hingê wan ew girt, kuştin û avêtin derveyê rêz. Îcar xwediyê rêz wê çi bike? Ew ê bê rezvanan helak bike û rêz bide hinekên din. Niye? Uraçir. Mawe ew nivîsar nexwendiye. Ew kevirê ku hosteyan red kir, bû kevirê serê rikin. Ev ji aliyê xudan ve çêbû û ev li ber çavê me karekî ecêb e. Wan xwest ku İsa bigirin. Lê ji elaletê tirsiyan. Çimkî wan fêm kir ku wî ev mesele di ber wan de anî. Îcar dev ji wî berdan û çûn. Bi armanca ku İsa bi gotina wî bixin xefikê, wan hinek ji Fêrisî û alîgirên Herodes çandin bawî. Ew hatin û jê re gotin. Mamoste, em dizanin ku tu mirovekî rast î. Tu cihêtiyê naxî nav mirovan. Çimkî tu rûyê mirovan nanêrî. Lê tu riya Xwedê rast hîn dikî. Ma dibe ku em bac bidin Qeyser an na. Ma em bidin an em nedin. Lê İsa bi du rûtiya wan dizanibû û got. Çima hûn min diceribînin? Ji min re zîvekî bînin ku ez bibînim. Wan jê re zîvek anî. Wî ji wan pirsî. Ev resim û nivîsîn ên kê ne? Wan got, Yên Qeyser'in. İsa ji wan re got. Tiştên Qeyser bidin Qeyser û tiştên Xwedê bidin Xwedê. û ew li wî ecêbmayî man. Hinek Sadûqiyên ku digotin vejîna miriyan tune, hatin ba İsa û jê pirsîn. Mamoste, Musa ji bo me nivîsiye. Eger birayê yekî bimire, zarokên wî nebin û jina xwe li pey xwe bihêle, divê birayê wî jina wî bistine û dundanê jî birayê xwe re rake. Îcar heft bira hebûn. Yê pêşî jinek anî û bê dundan mir. Yê di duyan ew jin anî. Ew jî bê dundan mir. Ev tişt hat serê yê sitriyan jî. Bi vî awayî ji her heftan re jî zarok çênebûn. Piştî hemûyan jî jin mir. Îcar roja vêjinê çaxê mirî rabin, ev jin vê jina kî janî be? Çimkî her heftan jî ew anî bû. İsa ji wan re got.
ما sedemê şaşbûna we ne ev e ku hûn bi nivîsarên pîroz û bi hêza Xwedê nizanin? Gava yên mirîj nav miriyan radibin, ne jinê tînin û ne jî mêr dikin. Çimkî ew wek milyaketên ezmanan in. Malser rabûna miriyan we di kitêba Musa de di serhatiya deviyê de nexwendiye ku çawa Xwedê jê re dibêje ez Xwedayê İbrahîm, Xwedayê İshaq û Xwedayê Aqub im. Ew ne Xwedayê miriyan lê Xwedayê zindiyan e. Hûn gelek şaşin. Dema ku şeriatzanekî münaqeşa wan bihîst û dît ku İsa qenc bersîva wan da, nêzîkî wî bû û jê pirsî. Di nav hemû emran de yê herî mezin kîjan e? İsa lê vegerand. Emrê herî mezin ev e. Bibîze ya İsraîl. Xwedan Xwedayê me yek e. Ji Xwedan Xwedayê xwe bi hemû dilê xwe, bi hemû canê xwe, bi hemû fehmdariya xwe û bi hemû hêza xwe hez bike. Yê di duyan jî ev e. Wek ku tu ji xwe hez dikî, ji cîranê xwe hez bike. Ji van mezintir tu emir tune ne. Îcar şeriatzan ji wî re got, Rast e mamoste. Te ya rast got ku Xudan yek e û jê pêve yekî din tune. û hezkirina ji wî bi hemû dil, bi hemû fêmdariyê, bi hemû hêzê û hezkirina ji cîranê xwe wek xwe di ser her goriyên şewitandinê û qurbanan re ye. gava İsa dît ku wî bi aqilmendî bersîv da, jê re got. Tu ji padîşahiya Xwedê nedûrî. Piştî vê yekê, êdî tu kesî newêrîbû ku tiştekî ji wî bipirse. Gava ku İsa di perezgehê de hîn dikir, got. Şeriatzan çawa dibêjin ku Mesîh kurê Dawud e? Dawud bi xwe bi saya Ruhê Pîroz dibêje, Xudan ji Xudanê min re got, li milê min ê rastê rûne. Heta ku ez dijminên te bikim bin lingên te. Dawud bi xwe ji wî re dibêje Xudan. Îcar ew çawa dibe kurê Dawud? Elaleteke mezin bi dilxweşî guhdariya İsa dikir. Wî di hînkirina xwe de digot. Xwe ji wan şeriatzanan biparêzin, yên ku hez dikin bi xeftanên dirêj bigerin, di sûkan de silav li wan bêkirin, di kinîştan de li ser kursiyên pêşî û di ziyafetan de li cihên jorîn rûnin. Ew malên jinebiyan dad xurtînin û ji bo ku bên dîtin duayên dirêj dikin. Dîwana wan wê hê girantir be. İsa li pêşberî peredanka perestgehê rûnişt û nêrî ku elalet çawa pera davêjin peredankê. Gelek kesên dewlemend pir pere avêtine. Jinebiyeke belengaz jî hat û du polên ku dikirin quruşek avête. İsa şagirtên xwe gazî baw xwe kir û ji wan re got. Bi rastî ez ji we re dibêjim, vê jinebiya belengaz ji wan hemûyan bêtir avêt peredankê. Çimkî wan hemûyên din ji zêdehiya malê xwe avêtine. Lê vê jinkê ji belengaziya xwe çi tiştê wê hebû, hemû abora xwe avêtê.